Dem baş gelî şagirtna hûn çawane bo rey mamoste Aldar branşê bîrkarî rifa be 12. Me di waneya menî îro mezintirîn nirxê herêmî heremî. Bes berî wê me çi me di waneya çû de me mezintirîn nirxê giştî ê biçûk ê me mezintirîn nirxê giştî bir biçûktirîn nirxê giştî. Me di mînak dan me di mînakê di jî bidin ser mînak me got heger f fonksyonek bê rêgezaya girêdanê fx 4 negativ x dan. Di kut pênase kiriyê di ji negativ di do di heya pozîtîv di do di. 4 negativ x dam berg kok dame tebe 4 negativ x dam mezintirîn yan ji yeksanî sifrê wê bi 4 mezintirîn yan ji yeksanî x dam be me got dema got dema got 4 mezintirîn hejmar ji x dam mestirê wê bi negativ kok dama wê û pozîtîv kok dama wê. Ev komka pênaseyê jimarne Komka pênaseyê ji negativ di do heya pozitiv do. Mînak divê çi? Divê em di riya guhertinê de, guhertina lêkolîna fonksiyonê de em mezintirîn û biçûktirîn nirxê giştî bibînin. F F D D D ji negativ di do heya pênasekirî û domdar. Û domdar. Ji ber ku navberên girtînê em ê ifa wan bistînin. Em ê nirxê wan bistînin. Ifa negativ di do dibin kokdamê de 4 negativ di do dam dibe 4 derdikeve 0. Û ifa di dua jî derdikeve ew jî derdikeve 0. F D dema ku bi me re kokdan be û girtî bi navber ji ber daraştinê de daraştina kokdamî dibe daraştina hundirê kokdamê de belavî di qatên kokdamê. Ji ber vê yekê em wê li cem negativ di do pozitiv di do vedikin. Ji ber gê nebe nekeve paran di paran dibe sıfır. Paran nebe sıfır. Daraştina wê 4 sıfırı negativ me got daraştina hundirê kok damê de daraştina x dam dibe di do x belavî di qatên 4 negativ x dam. Di do di duar dibe negativ x belavî paran pozitiv. Hêmaya if dabir x heman hêmaya negativ x e. Em if dabir x em bikin sıfır dema ku kartek li cem me hebe em par tenê dibe sıfır. Para nabe sıfır. Yani x bû sıfır em ê ifa sıfır bibînin. Dibin kokdamê de 4 negativ 0 kokdama çara di doyim. Nê tabloya wê tablo x ji negativê dawî ji negativ di do heya pozitiv di do. Li cem 0 bû çi dibe 0. Daraştina me jî li cem 0 dibe 0. Bes li cem negativ di do pozitiv di do ne daraştî f. Nayê daraştin. Li cem negativ di do derket 0. Li cem 0 derket di do. Wê bilind bibe. Li cem di dua derket 0 wê daket. Em dibînin mezintirîn ifa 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 negativ di do yeksanî 0 biçûktirîn û ifa di do jî derket 0 ev her du biçûktirîn nirxên giştî ne. Ema ifa 0 yeksanî sıfırê ev mezintirî ifa 0 yeksanî di duayê. Ev mezintirîn nirxê giştî. Mînakek din têbînîk heye dibê heger berî mînakê têbînîk heye dibê heger dawiya dema ku x nêzî a bibe ji f l x ripter derket pozîtîv bê dawî mezintirîn nirxê giştî tune û dawiya dema ku x nêzî nîget a bibe ji f l x re nîgetîv bê dawî derket piçûktirîn nirxê giştî tune. Di riya tablo re em karin mezintirîn û nirx çûktirîn nirxê giştî bibîn. Mînakek din heger ê fonksyonek be rêgezayê girêdanê Fxb mînakek din. Em bêjin yeksanî x zêdekî di du sayna x. Di dî di ku dî çî ar. Komika pênasa wê ar. Mezintirîn û biçûktirîn nirxên giştî bibîn heger hebin. Em dizanin ku sayn di navbera kê û kê de yî nîgetîv yek û pozîtîv yek. Çiqasî ku x ji ar be wê demê nîgetîv sayn di navbera nîgetîv yek û yek de. Em ê hevdanî kê bikin? Di dua bikin. Divê nîgetîv di do em ê zêdekî x bikin. Divê x nîgetîv di do Ev ne nefsayî if e. Dema go em ê têbînîkê li vî alî bidin. Dema go F di navbera A û B de be. Em dikarin bêjin F mezintirîn yan jî yeksanî A em veya bikin yek û F çûktirîn yan jî yeksanî B em veya navê bikin çend? Di do. Ev wek têbînîkê. Ana li vê de F di navbera kê û kê de yî? X nîgetîv yek di do û X zêdek di do. Em karin bêjin F li X mezintirîn yan jî yeksanî X nîgetîv di do. Em ê tişkî bînin bîra xwe. Di dorpêçkirinê de bû tewreya sisya hebû digo F ji cî digo if ji cî mestir bi. Dawiya if her pozîtîv vê dawî wê if herê ê biçûk her pozîtîv vê dawî û ê mezin jî herê pozîtîv vê. Em dawiya dema ku x her pozîtîv vê dawî jî x nîgetîv di dor wê çi derkeve? Pozîtîv vê dawî. Wê demê li gorî dorpêçkirinê wê if jî çi derkeve? Ew jî pozîtîv de. Mezintirîn nirxê mezintirîn nirxê giştî tune ye. Ji ber ku dawiya dema ku x nêzî pozîtîv vê dawî pozîtîv vê dawî derket. Û a din me ku ev me navê kir yek a din Me navê kir di du. A dit go çi? Di go F ji cî biçûktir. Heger cî her negatîv vê dawî, wê F jî her negatîv vê dawî. Dema go X her negatîv vê dawî ji X zêdekî di do wê çi derkeve? Negatîv vê dawî. Wê demê wê F jî her çi? Cem negatîv vê dawî. Ew jî negatîvê dawî. Ew jî çûktirîn nirxê giştî tune ye. Ji ber ku dawiyayê negatîv bê dawî derket. Em çûn mezintirîn û biçûktirîn nirxên herêmî. Yani yê mehelî. Cêr dibêjin. Herêmî. Mezintirîn. Nirx. Çûktirîn. Nirxên herêmî ji fonksiyona f re. Pênasa wê dibê heger f heger pênasa mezintirîn nirxên heremî herêmî heger f fonksiyonek be di dî de pênasekirî be Be û heger êk sifir îndamek ji kê be ji dî be. Heger êk sifir îndamek ji dî be. Em ji ifa êk sifir dibêjin mezintirîn nirxê herêmî. Heger tenê navberek vekirî heger em ji ifa mezintirîn Nirxê herêmî. Heger tenê navberek vekirî dî yek hebe û vî mercî pêk bînî. Heger navberek vekirî hat dîtin ku êk sifir endamek ku êk sifir bigire. Û vî mercî pêk bînî. Ifa x ji kê biçûktir e? Çûktirîn yan ji yeksanî ifa x sifir e. Çiqasî gi x ji kê be dî qetandina dî yek be. Ew mezintirîn nirxê giştî ji dî tenê bû. Ema mezintirîn nirxê herêmî ji kê ye? Ji dî qetandina dî yek be. Me ê pênasayê vegerînin. Me got heger if di dî di pênasekirî be û êkê sifir endamek ji dî be, em ji ifa êkê sifir re dibên çi mezintirîn nirxê heremî dema ku em navberekê vekirî dî yek bibînin bê hat dîtin heger heger dî yek navberek vekirî hat dîtin û êkis sifir bigire û vê mercî pêk bîn ifa êkis mezin çûktirîn yan jî yeksanî if êkis sifir çiqasî ku êk ji kê be dî qetandina dî yek be. Xêzka grafîkê dibiçim. X bu X dabirê ev Y ev Y dabir. Heger mesela em bêjin yek li cemê heye vê de X sıfır e û ev di duy. Ev çi ve ya? F x 0. F x 0 ji F mestire ev F dikut pênasekirî ji yekê heya didwa naverek çûk e. Ez ji bo em jêr dibên mezintirîn nirxê hêrê mî. Em dibînin F x 0 ji gişa mestir ji nirxa gişa mestir. Bi nefse bi heman awayî nefsa awayî em karin bêjin heger if dê dî di pênasekirî be eksa çi tê xeyrandin em ji ifa ek sifir re dibêjin çûktirîn nirxê herêmî ca çûktirîn heger navberek vekirî dî yek bê hate dîtin û got x sifir bigire û ifa x çi be wê bê guhertin ew ê bibe mezintirîn bes ev biçûktirîn ifa x ji kê mestir be ji ifa x sifir mestir be çi qasî ku x ji kê be dî qetandina dî yek. Bi mînaka bêtir wê bê xuyakirin. Heger me got ev x e, x dabire, ev y dabire. Ev sisêyî x sıfır e, f a x sıfır e. Ev negatif sisî. Em bibînin nirx ji negatîf sê di negatîf sê heya sê ev komka pênasayê dî yek e. Qetandina dî dî a giştî ye ev bi mar derketiye. F a x 0 ji giş a biçûktir e. Tamam? Em yana çend têbînî hene divê her mezintirîn nirxê giştî her mezintirîn nirxê giştî mezintirîn nirxê heremî ye. Û eksî wê ne rast e. Dijî wê ne rast e. Û her biçûktirîn nirxê giştî biçûktirîn nirxê heremî jî. Dema ku f navberek vekirî de be, dema ku tam zêdeker be yan jî tam kêmker be wê demê mezintirîn û biçûktirîn nirxên heremî tune ne. Ana me mînakekê bistînin. Me got her mezintirîn got her mezintirîn nirxê giştî mezintirîn nirxê heremî jî. Bes her mezintirîn nirxê heremî ne merce ku mezintirîn nirxê giştî bijî. Mînak em mezintirîn û biçûktirîn nirxên herêmî ji fonksiyonê li jêr re bibînin. Fx çi li cem me ye? Nîgetîv x kab e zêdekî 6x dam e nîgetîv 9x e. Zêdekî çaray. Em ê guhertina lêkolîna guhertina fonksiyonê jêr bibînin. Çare if d if d d yeksanî r ji negatîv vê dawî heya pozîtîv vê dawî pênasekirî ye û domdar e û tê daraştin. Dawiya dema ku x negatîv vê dawî be em ê kut bicih bikin A herî mezin di. Wê bibe negatîv vê dawî kap. Negatîv vê dawî, negatîv vê dawî kap dimîne negatîv vê dawî. Hevdan negatîv dibe pozîtîv vê dawî. Dema ku x pozîtîv vê dawî be fa x wê biçe dibe negatîv pozîtîv kap. Dibe negatîv vê dawî. F tê daraştin, daraş F dabir negatîv wek xwe dimîn. X kap dibi sê X tam zêdekî. Di do hevdanî şeşa dibi 12 X negatîv neh. Em ê negatîv sê hevbeş derxin wê bimînî X dam negatîv 4 X de negatîv derxist wê bibi sê Rêbaza rasterast. Di hejmar hevdana wan sisê ye û derxistina wan negatîv 4. Ew komkirina wan negatîv 4. X û X mêdeynin. Yek ji wan sisê hevdana wan sisê çi negatîv sisê û negatîv yek. Ji ber hevdana wan çi didime? Pozîtîv sisê didime û komkirina wan derdikevin negatîv. Em ê if dabir x bikin 0 wê çi bibe? Tê bê yan negatîv sê nabe 0 x negatîv sisê bibe 0 manato x çend e? Sisê yî. Tê ifa siya derxe. Yan jî x negatîv yek sifir e û x bibe çend? Yek. Tê ifa yekê derxe. Ifa sisiya derx derdikeve negatîv. Sisê kap 27. Zêdek negatîv sisê dam dibine hevdanî şeşa 54. Negatîv. Ne hevdanî siya dibe 27. Zêdekî çara. Negatîv 27 û negatîv 27 bû pozît negatîv 54. Bi 54 re bi hev re dirin. Çi dimîne? Dimîne 4. Yek divê negatîv yek zêdekî şeşa negatîv neh zêdekî çara. Çar û şeş deh û negatîv neh û negatîv yek dibe sıfır. Em ê tabloya xwe çêkin. Ev çi derket û çi derket? Yek derket û sisê derket. F dabir x. F x. 0 0. Hêmaya F dabir x heman hêmaya ji pileya duyem e. Me digo di navbera her du çara de dijî hêmaya x dam. Heman hêmaya x dam. Li cem ew ê dak li cem wê dakeve bilind bibe dakeve. Li cem negatîviyek çi derket? Negatîv vê dawî derket, pozîtîv vê dawî. Û li cem yekê çi derket? Sıfır bû. Cem yekê e. Û li cem sisya derket çar. Û li cem zêdek bê dayî derket negatîv bê dawî. Em dibînin em dibînin em dibînin ku ifa yekê yeksanî sıfır biçûktirîn nirxên giştî biçûktirîn biçûk nirxê herêmî herêmî çûktirîn nirxê herêmî û ifa sisya yeksanî çarayê mezintirîn nirxê herêmî mezintirîn nirxê herêmî. Herêmî. Em dikarin xêzka grafîkayê çêkin. Ev x e, x dabire, ev y e, y dabire. Negatif vê dayî, pozitif vê dayî me diwekişan ribî, dirbê di dua dayî. Pozitif vê dayî, negatif vê dayî ribê çara dayî, ribê çara dayî. Yani wilo. Em ê berî hemû tiştî. Em ê nirxê xwe yê herêmî deynin. Yek sıfır dibi yek. Ser yekê yani. Sisê çar di do yek sî. Em ê go yek di do sê çar. Ji bo ku em zanibin ji bo ku em zanibin di ku diqetîne way way dabir em x dikin sıfır. Wê çar derkeve, wê çara dibê qetandin. Wê di vê derê ev jî nirxê herêmî ye û wê dakeve. Me got negatîv vê dawî pozîtîv vê dawî ribê didwayî. Wê ku biqetînin çara diqetîne. Me got kengî mê nas bikin way way dabir tê qetandin û dema em x bikin sıfır sıfır bê sıfır bê sıfır bê çar bimîne. Di vê de diqetîne ev nirxê çûktirîn nirxê heremiyê ev mezintirîn nirxê heremiyê û wê dakeve herre pozîtîv vê dawî negatîv vê dawî çi ribê çaray. Gelî şagirta waneya me îro xelas bû hûn bimînin di kêf û xweşî de.